Rêxistina Daişê û piştî goj marekedin ji dever û navçeyan ji dest wê derketin. Hewilda bi tundî tola xwe hilîne û morala çekdarên xwe dîsa bilind bike. Lewma bihêzeke mezin êrişî hin deverên rizgarkirî li gundewarê Reqayê kirin nexasim li gundê Swêdiyê. Ji hêla xwe ve şervanên hêzên Sûriya Demokratîk bersiva wan çekdarandan û êrişên wan bi temamî red kirin. De encama şkandina wê êrişa Daişê de ji mareke çekdarên heman rêxistinê kuştî û birîndar ketin. Ji bilî gohin çekên wan jî ketin destên şervanên Sûriya Demokratîk de. Di heman demê de û piştî şerekî dijwar bi çekdarên Daişê re, her wiha bi piştevaniya firokên hevpeymaniya navnetewî, doh danê şevê şervanên hêzên Sûriya Demokratîk, her du gundên Ebû Cidî û Hisênî li gundewarê Reqayê kontrol kirin û gelek ziyanên madî gihandine çekdarên Daişê li navçeyê. Tê zanîn ku operasyona hêzên Sûriya Demokratîk an jî odeya Xezeba Feratê bo kontrolkirina gundewar û bajarê Reqayê ji 5 mijdara sala 2016 ve destpêkiriye. Her wiha ji dehê kanûna yekem ya borî ve asta duyem ji heman operasyonê destpêkirî bû û taniha bi dehan bajarok gund zevî û girên stratejîk li heman navçeyên gundewarê Reqayê kontrol kirine û gelek ziyanên canî û madî gihandine rêxistina Daişê.